Ger bi rastî bilbilek bim, cê min in mêrgê hişîn. Ev jî mafê min e ku ez li gulê dil bibijim. Na ku masî bim bi rastî ez nav gol û çema. Ev ji mafê min e her dem ku di a vê de bijîm. Lê ku deynê min yekî be û dirêjke nedî min. Ev ji mafê min e ku ez şer bikim bitengijim. Lê heger ku dayikek bim lawekî winda bikim. Ev ji mafê min e ku bigirîm li ser biponijim. Lê ku zarokî biçûk bim hîn di dergûşê de bim. Ev ji mafê min e ku pêsîrê dayika xwe mijim. Lê heger hibr û diwêt bim ez di xamakê de bim. Ev ji mafê min e her çaxê li ser pel birijim. Lê heger ku ez sitêr bim çi gela wêj û qurix. Ev ji mafê min e ku şevên payîzî biqurijim. Lê heger ku reqsevan bim ez li govend û sema. Ev ji mafê min e ku ez bi defê re bihejim. Lê heger ku me şagirtek û biçime xwendegeh. Ev ji mafê min e çaxê serketin bigurnijim. Lê heger ku me cotkarî di nava zeviyê. Ev ji mafê min e ku li xaka xwe ez bilepijim. Lê heger ku ez me mo bim çav li rûyê zîn bikim. Ev ji mafê min e ku bi arê evînê biqijim. Lê heger kurd im bi rastî ez li vê jîna teres. Çima ne ji mafê min e ku ji bo welat xwe bikujim. Çimkî heyanî ku sax im ez û bi wî naşa nebûm. Belkî ez bimirim di axa wî de têr vegijgijim. Lê ku ez milet firoş im ya ji noker û xiniz, tu gotinek sert bixî pozim napişkim nabêhnijim. Lîl ger ji deştê a bi jor de bi çiyê ve hilkişe. Ku merov bête guhertin ser serê xwe bimeşe. Ku ji ewr baran nebare şûna wî xwîn bireşe. Ku ji derya ar û dû hilor be û bikişe. Ku ji sîra gêrikê fîlê mezin bitewişe. Ku ji kîso û reqê pûrt û perîk tim biweşe. Yan ku ezman bibe hesin bi zemîn de hilweşe. Miletê kurdî jî dozê qet û qet venakişe.